ev jina êzîdî ya notsalî li gel malbata xwe ji şehbayê gihiştin Hesekê. Dibêje gotinên gobên gotin neman. Wê hêvî ji cîhanê winda kir. Pişta xwe da me û meşiya. Ev jina êzîdî ya Ducanî, Mîdya Çawîş, ew jî li ger malbata xwe gihiştin Amûdê. Apê wê li ser destê çekdarên Heyet Tehrîr Eşşam ve li Helebê hat kuştin. Bi xemgînî çîroka xwe dibêje. يعني براستي يعني ام بر مزحمتي كشاند في اوجيدا يعني دو روجا ام صار اعصابي خامه بون يعني براستي يعني ام اي شيء كي بر خمغي رادر براستي سێسد malbatên êzîdî ji ber şer û pevçûnên li Helebê û gundewarê wê biriya korîdora ewle gihiştin Cezîrê. Çîrokên wan yên bi êş û rêwîtiya dijwar dibêjin got şengal li şehba dubare dibe. ماوانکی هم واکن جه خود درکتن هم نه تشتک ما خو کرد نه در وی حالی هم درکتن هاتن اما هاتن ریوام ساکرن چاتا لاشید مریو دشاوتون سریو این مدی چاوید خو تلفن مدرس ما دکرتن دو کاسا کم تلفن ما دکرن بری خود برن یعنی کسی نه رگ مردو غر کرد نه درگشت مینو کل برکتن وی حالی لگوری در بدران هزار malbatên êzîdî li taxa Kurdan li Helebê asê mane û ew tax ji aliyê heteşê ve hatiye dorpêçkirin. Her wisa pêncî malbatên êzîdî ji ber nikarîbûn xwe bigihînin korîdora ewle. Berîdan Efrînê gojêr kontrola çekdarên opîsyona Sûrî got piştîvaniya xwe ji Tirkî werdigirin. Tirsa xwe ser çarenûsa wan ve naşêrin. Dibêjin gocûdabûn di navbera çekdarên Sûrî û Daişê de tune ye. وەک داعش بوون دەمە سەری وا هەبکەن و خاصەتەن ئەمە ئێزدی نایەنی یعنی خوێنێ ما پێ شێرینن یعنی پڕ مۆلبات سەر ڕێکی شارژێ کردن یعنی قچکاکی شارژێ کردن قچکە ژنێک و پیشێ مێرێ وێ و قچکەی وێ شارژێ کردن Digel bevçûnên komên çekdar di şerê Sûriyê de metirsî li ser kêmaniyên olî yên êzîdî Mesîhî, Şiî û Elewiyan mezin dibe. Kurdên êzîdî dibêjin got careke din ji warê bav û kalên xwe yên resen bi darê zorê hatin koçberkirin. Zana Umer dengê Amerîka Hesekê.